از اویجی سر باوی خو ببیجم باوی منی حج علی. باوی منی حج علی gerçekten insan ki xwendevan bû, insan ki pir xizmeta Qur'anê dikir, xizmeta camiyê dikir, xizmeta alima dikir, muezzinê camiyê bû, zehf cesûr bû û zehf jî pêşkêşê aîla xwe bû. Dunya ki pir nêja ya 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 ji ber min wenda kir bavê minî hêja ya ya ew bavê minî şîrîn dila ya wal Qur'an dixwend û wek bilbilan ew bavê minî şîrîn dila ya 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 Qur'an dixwend wek bilbilan ya wek wî nebû heta ya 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 arîkarî bû ji bo hûr û gira ya ya wek wî nebû heta ya ya arîkar bû ji bo hûr û gira ya ya xwendekarê Qur'anê bû yo yo muhibbê Resûlullah bû yo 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 ya xwendekarê Qur'anê bû yo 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 muhibbê Resûlullah bû yo fidakarê İslamê bû yo yo xidmetkarê camiyê bû yo yo fidakarê İslamê bû yo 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 xizmetkarê camiyê bû yo yo cesûr û jêhatî bû yo sozdar û durustî bû cesûr û jêhatî bû yo yo sozdar û durustî bû yo yo helalkar û jêhatî bû yo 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 comerdû navê wî Hecî Alî bû yo helalkar û jêhatî bû yo comerdû nav Alî bû ya Rabbî tu bi navê xwe Zülcelal kê tu bavê min ji gunah xelas kê ya Rabbî tu bi navê xwe Celal kê tu bavê min xelas kê jê rêyaz kê derece û merteba ya digel cînartiya pêxembera jê rêyaz kin derece û merteba ya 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 digel cînartiya pêxembera ya pêra heval kê dayîka min jî bihiştê nesîb ji bo me jî pêra heval kê dayîka min jî bihiştê nesîbê bike ji bo me jî nesîb kê ji bo me jî amîn. Gelê Mislimana gelek hêjana bav û dê gelek hêjana gelekî heqîqeten bi me re teedî Xudaya alemê me teva af û mexfîret bike.